Niha kajimêr 12 nîv re ku li neştergeriya wa 8 spê dest pê kiribû ku ev nêzî 4 kajimêra ev nexweşa dibin neştergeriyê û dî pêşbînê doktorî ku amaje pê kirî 10 kajimêr û zêdetir ji 10 kajimêr ev neştergeriye dê betin û dinha da pêşbînê doktorî dibêjin ku ev neştergeriye dê serkeftinê întin. Ev nexweşî dibin destê wana pêşmergeyeke ku di şerê çekdarên DAIŞê de birîndar bibû bi egerê rawestana milê wî ku ev milê wî rastê milê wî çepê rawestê bû ji kar û ji egerê vê yekê ku doktor dibînin ku neştergeriyê bû bête kirin ku ev milê wî careka dî bikevîte karî û karê xwe biketin. Li Herêma Kurdistanê yekem car e û yekem doktor e li Herêma Kurdistanê vê neştergerî encam datin. Keyfî Şêx Ehmed êke ji pêşmergehên birîndarbûyî di şerê dijî çekdarên DAIŞê de û bo yekem car e ev rengê nexweşiyê ji layê tîmeka pizîşkiya Herêma Kurdistanê ve nêştergerî bû bihête kirin. Birîna wî ya cuda ye ji birîndarên dî û nêştergeriya wî jî ya cuda ye ji nêştergeriyên dî. Mîna doktor xuya dikin, herçende amîre û îmkaniyetên baş li ber destê wan nînin, lê nîşanên serkeftin û başbûnê di diyar in. یەعنی ئەوەی ئێستا تا ئێستا دەستمان پێ کردوە تەماشەمان کردێ هەندەک لە عەسەبەکانی باشە ئیش دەکا تەنها بەس سوتاون یەعنی ئیشاڵا یەعنی تەحریر عەسەبی پێ دەرێن تەحریر عەسەبەکەی بۆ دەکەین ئیشاڵا تەسەوڕەکەم لە خیلالی سێ مانگ دەست بە حەرەکە بکا. پێشبینی لە 10 سەعاتی بەرەو سیاتر دەکرێ ئەجا جاریش وە هەبووە 18 سەعات پێوە بوویمە جار وە بووە 14 عادەتی 10 هەتا چاردەیە. کەسوکارên birîndarî li dervey hola neştergeriyê li çaverêyê mizgîniya doktoran e û birayekî birîndarî jî dibêjîtin. Birayek û du pismam di şerê li dijî çekdarên DAIŞê de ji dest dayne û li benda dilovaniya Xwedê û serkeftina doktoran e. دکتۆرەکان زۆر بە جدی محاولیان کردووە ئینشاڵا ئومێدەکەم حەمەلیاتەکە سەرکەوتوو بێ. وابزانم حەمەلیاتەکە زۆر گەورەیە 14 سەعات لۆ 16 سەعات باسیان کردیا بەڵام ئومێدم هەیە بە دکتۆرەکان. کەیفی li mihwerê teleskop bi egerê fîşekekê ber bi milê wî kev birîndar bû ku ji layê piştê keftibû û ji layê rastê derkeftibû û piştî borîna sê meha milê wî yê çepê şele lê girt û destê wî ji kar keft û herçende li Bexda doktorek heye bo vî rengê nexweşiyê neştergeriyê encam didet lê ji layê tîmeka doktorên Herêma Kurdistanê ve neştergerî bo keyfî hate encamdan. Ji ber hatina çekdarên DAIŞ barê Herêma Kurdistanê girantir bûye. Ji ber vê yekê çendîn birîndarên pêşmerge bo xestexana têne veguhastin. Doktorên xestexana jî amaje bi vê yekê dikin. Nebûna amîrên baştir li ber destên wan a barê wan qurstir kiriye û daxwaz dikin ji Herêma Kurdistanê ku amîrên baştir ji bo wan dabîn bikin da ku bişin neştergeriyên baştir ji bo pêşmerge û birîndarên xwe encam bidin. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.